Îcar şagirt çûn mizgîniya Îsa didan, emad dikirin û ji hemûyan re digotin, Xilaskar Îsa rabûye, ew sax e. Wa ji peyva Xwedê nîşan dida ku bi Adem guneh û mirin, lê bi Îsa efûbûna gunehan û rabûna miriyan hat dinê. Şagirtan digot yê ku baweriya xwe bi Îsa bîne, yanî wî Xudan û Xilaskarê xwe qebûl bike, piştî mirinê wê di roja dawî de rabe û bi yên sax re bigihîje Îsa Mesîh. Peyva Xwedê vê jî dibêje, Ezman wê vebe û Îsa wê bi padîşahtî û hikûmdarî vegere vê dinê. Navê wî wê ev be, Padîşahê padîşahan û Xudanê xudanan. Û leşkerên ezmên wê bi hespên bûz li pay wî bên. Wek ku Zekerya pêxember gotiye, Îsa wê li ser Çiyayê Zeytûnê raweste û çiya wê biqelişe û Mesîh wê padîşahê dinê be. Lê piştî hezar salan Îblîs wê dîsa derkeve da ku miletan bixapîne. Hingê Xwedê wê êgir bişîne, ew ê wanên ku li pay Îblîs çûne bixwe. Û Îblîsê derewker wê bê avêtin nav gola êgir, li wir ew ê şev û roj her û her ezabê bikişîne. Û li ber textê mezin hemû mirî, mezin û piçûk wê li ber Xwedê rawestin. Û navê kê di kitêba jiyanê de nehatibe nivîsîn wê bê avêtin nav gola êgir. Lê di erd û ezmanê nû de Xwedê wê bi gelê xwe re be û wê ji çavên wan hêstiran paqij bike. Li wir êdî mirin wê tune be, ne şîn, ne êş û girîn, ne jî cefa, çimkî tiştên berê wê derbasbûyî bin. Êdî roj û heyf ne lazim in. Rûmeta Xwedê û şewqa berxê Xwedê wê ronahiyê bidin. Ew ê her û her padîşahiyê bikin. Li wir dara jiyanê wê hebe û li wê derê qet nifir wê nebe. Îsa got, Yê ku tî ye bila bê û bila belaş ji ava jiyanê vexwe. Vaye, ez ê zû bêm. Xwezî bi wî yê ku li gor payva min dike, yê ku guh dide gotinên min û ji yê ku ez şandime bawer dike nayê dîwankirin, lê ji mirinê gihîştiye jiyanê. Plana Xwedê ji bo te ev e. Te niha bihîst ku Xwedayê Efrandar û Fermandar ji bo te xeman dixwe. Tu dikarî wî nas bikî û plana wî bizanî. Lê Xwedê pîroz e û divê em li gor şertên wî bên ber wî. Ew dixwaze ku tu biperizî wî tenê û ew Xudanê te be. Wek ku Adem û Hawa guh nedan Xwedê, gunehê me hemûyan jî heye, çimkî me bi ya wî nekir. Kitêba Pîroz dibêje, Eger yek emrekî Xwedê tenê jî bişkêne, ew gunehkar e. Tu çiqas rast bî û qenciyê bikî jî, tu nikarî xwe li ber Xwedê rast û bêsûc derxî. Tu ji Xwedê dûr î. Lê Xwedê bêçaretiya te dizane û ji hezkirina xwe kurê xwe şand ku ji bo efûbûna gunehên te bimire. Încîl dibêje, Berdêla guneh mirin e, lê diyariya Xwedê bi saya Mesîh Îsa jiyana herheyî ye. Jiyana herheyî diyariya Xwedê ye, ne bi karên qenc e. Îsa got ku ji bo jiyana herheyî divê mirov ji nû ve çêbe. Îcar divê tu ji ruhê Xwedê biwelidî, çimkî Xwedê ruh e û eger tu nebî yekî ruhanî, tu nikarî bêyî ba Xwedê. Loma divê tu ji Îsa bixwazî ku ew bê dilê te û gunehên te bibexişîne. Eger tu bixwazî bibî zarokê Xwedê û Îsa bibe xilaskarê te, tu niha dikarî weha dua bikî. Ya Xwedê, ez qebûl dikim ku ez yekî sûcdar im. Şikir ji te re ku Îsa bi mirina xwe cezayê gunehê min kişand. Niha ez dixwazim ku Îsa bê dilê min û bibe Xudan û Xilaskarê min. Ya Îsa, şikir ji te re ku tu hatî dilê min. Amîn. Eger te wiha dua kiribe, bizane ku Îsa tu qebûl kiriyî. Ji niha pê ve guh bide payva wî, dua bike û bi wanên ku li pay Îsa diçin re bicive. Eger tu wiha bikî, tê hê bêtir hezkirina Xwedê bibînî.